Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Temaşevanên hêja em di bernameke nû de dîsa li pêşberî we ne. Ev bernama me li ser eqîda Îslamê ye. Di eqîdê de jî em ser baweriya axiretê disekinin. Dî Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vî şeklî wiha beyan kiriye ka insan mesele wexta ku ji qebra radibe bi çi şeklî ji qebra radibe. Dî Quran dibê hûn ê ji qebra rabin hûn ê hene ber heşrê. Dî îzahata wê Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem kiriye. Gotiye kullu ibnu Ademe yebla illa ecbe zeneb. Însan tev dirize. Wexta ku tabî hinekê xas hene ê mesele ê şehîd mesele qismek şehîda we ya xwe te jî ê pêxembera te dî vücudê wan narizin we ya xwe te hinek ulema ê Rabbanî vücudê wan mesela narizin ama dibê ya însan normal yanî vücuda wî tev dirize ji xeyrî ecbû zenebê. Ecbû zeneb ev di em dibê dûvik yanî dûvika însan yanî ew ciyê ku qemçik dûv ku mesela paşiya paşiya însan de ciyê dûv te heywana de ciyê dûv heye. Îdî aha di wî ciyê dûv de îdî di însana de dûv tine ama ew ew keye. Weke libeke ce weke libeke ce hestiyek heye. Hestî heye weke liba cê ye. Aha ew hestiyê di wir de ew ya narize. Yani ecbu zeneb ji wer dibêjin ew ya narize. Minhu xuliqa binu Adem ve fihi yurakkabu. Yani İbni Adem insan ji wê hatine xulqandin û wê ji wê wene yanî bicivin. Yanî wexta ew weke tuxumê insan e. Yanî weke tov weke tuxumê insan e. Wexta ku insan çawa li ba ce dixe erdê de wexta zemanê wê tê baran lê dike şîn dibe ew jî tuxuma insan e. Wexta insan dikeve qebrê de insan vücuda wî tev rize ama ew hestiyê piçûk narize. Ew dûvik ew ya nariz narize wexta ku qiyametê Xwedê Teala insana ji wê şîn dike careke dî. Ji wê tîne meydanê ji wê şîn dike. Di rîwayetke dî de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem wiha gotiye gotiye kullu ibnu gotiye innel arda tumtaru mataran kemeniyir ricalî. Wexta qiyametê Xwedê bixwaze qiyametê rake insana ji qebra rake. İnsan dibê baranek tê weke meniya zilama ye. Baranek wisa tê ser wê erdê tevî digire. Ha insan yenbitûne fîl qubûrî kema yenbitûn nebatû. Çawa ku tedî geya şîn dibe, a ji wê ecbû zenebê, ji wê dûvkê ku weke li bekce ye, a ji wê ew baran, ew wek meniyê bi ser wê ewkê de dirije û ha însan êdî ji wê şîn dibe weke çawa geya şîn dibe wisa însan şîn dibe. Heta ku li ser şîn dibe, heta li ser qebra xwe dibe weke heykelekî. Piştre Xwedê Teala artıq ruhê wî careke dî Esrafîl pif dike sûrê. Ruhê wî însanî, ruhê her kesî çi dikeve bedena wî de. Piştî ruh kete bedenê artıq însan piştî wê êdî ber bi heşrê diçin. Êdî Xwedê Teala yanî riya ewkê nîşanî wa dide û ber bi heşrê yanî însan diçin. Dî tabî wek berê jî me dîsa gotî axiret ciyê mukafat û cezaya Xwedê ji bo ku li dinyayê tiştê însan kirî çi heq kiriye Xwedê wî bidiyê de Xwedê axiret çêkiriye. Lewra di ciyê îmtîhanê de mukafat û ceza yanî yanî nayê dan ji însan re. Însan wexta dikevine salona îmtîhanê de. Şaş jî çêkin li wir kes dengê xwe ji wa re nake, rast jî çêkin kes aferma nade wa. Heta ku îmtîhan diqede, piştî îmtîhanê însan ji wê salonê derdikeve diçe saloneke dî. A piştî wê nakê memûrê ku li mesele ê li îmtîhanê dinêrin li wan mesela nivîsandinê wa însana ku nivîsandine li wa dimeyzêne li wê gorê ka winda kirine waya xwe qazanc kirine di wir de belî dibe. Dî ev jî li dinyayê Xwedê Teala ji ber ku cî îmtîhanê Xwedê her kesî li gorî emelê wî pê re miemele nake. Gelek insan zulmê dikin, zulma wan ji wan re dimîne. Gelek insan zaf edalet û tiştê heq dikin, nagihîjine ti mukafatekî wefat dikin diçin. Îdî Xwedê Teala ji ber vê ciyê vê ciyê mukafat û cezayê kiriye axiret. Îdî axiret dibê Resûla dibê yanî Quran dibê men caa bil hesenetî felehu eşru emthaliha. Yekî li vê dunyaha xêrek kiribe Xwedê li axiretê bi hindikayî deh xêra didiyê. Yanî mukafata deh xêra Xwedê Teala didiyê. Ve men caa bis-seyyi'etî kesê ku emelê neqenc kiribe di vê dinyayê de bûbe kafir, emelê neqenc kiribe, gunuh û zulm û masiyet kiribe fe fela yucza illa mithlaha. Xwedê Teala bi qasî emelê wî didiyê de cezayê wî. Yanî emelê wî li ba Xwedê çiqas ew guneh çiqas mezin be, mesela li gorî emelê wî Xwedê Teala diyê. Yanî li axiretê cezayê gunehekî cezayê gunehekî ye. Yanî cezayê gunehekî cezayê gunehekî ye. Ama cezayê xêrekî yanî mukafata xêrekî mukafata deh xêra ye. Yanî tê vê menê ku Xwedê Erhemurrahimîn e, Xwedê di terefê efwa insan e. Li terefê xilasiya wî ye, li terefê ku wî bêxe cennetê, ne li terefê ku wî bêxe cehnemê. Xwedê Teala dixwaze însan hene cennetê, naxwaze însan herine cehnemê. Ji ber vê Xwedê Teala ê ku qenciyê bike en bi hindikayî deh xêra didiyê jê re dinivîsîne, ê ku guneha bike cezayê gunehekî jê re dinivîsîne. Wehum la yuzlamune li axiretê zulm li însana nayê kirinê. Yanî kî xêr kiribe kî guneh kiribe Xwedê zulmê nake. Yanî yekî ku gunehek kiribe Xwedê cezayê deh guneha li serê nanivîsîne. Ama yekî ku xêrek kiribe Xwedê Teala mukafata deh xêre bidî ev îkrama îlahî ye. Ev lutf e, ev rehm e, ev îkram e. Weke çawa îşçîkî te li ba te bişuxle, bixebite û tu rabe mesele yewmiya me rojkî bişuxle tu yewmiya deh roja bidiyê. Ê ev ya wê ew însan memnûn bibe. Wê her kes jî wê bêje wela ev însan însankî qenc e. Ya çiqa qenc e viya, çiqa bi rehm e, çiqa bi şefqet e. Ya mêrik rojkî şixuliye mukafata mesele yanî ücreta deh roja dayî dayiyê de. Lê belê ku însanekî wexta ku mesele yanî zulmekî bike neheqîkî bike rabe cezayê deh neheqiya li serê binivîsîne bidinê dev ya tebî ev edalet nayê hesabê. Yekî ku mesele yanî qetle kiribe rabî cezayê deh qetla li serê binivîsînî wî bi qasî deh qetla wî di hepsê de bihêlî. Yanî tebî viya xwe ya xwe yekîkî meselen bêjin yanî sed banotê te rabû mesele ji te stand ya ji te dizî te rabî hezar banotî di muka di qarşî wê de hezar banotê jê bistînî ê tebî viya ev edalet nayê hesabê. Dî Rabbê kaînatê ji ber adil e bi wî şeklî cezayê gunehekî cezayê gunehkî ye. Men caa bil hesenetî felehu xeyrun minha. Ve huwe min fez'i yewmeîzin amînûn. Kesê ku qencîkî bike li vê dinya ha, Xwedê Teala ji wê qenciya wî qencîkî gelek meztir didiyê de. Û ji ezabê ji tirsa roja qiyametê di emniyetê de dimîne. Yanî ji axiretê Xwedê Teala tirsê ji qelbê wî derdixe. Yanî Xwedê Teala tedî roja qiyametê rojeke zehf bitirse. Çunku her kes ji aqûbeta xwe tirse ka cennetî ya xwe cehenemî ye. Eger cehenemî me mala bavî mîrat bû. Ji ber wê zehf disa cehenem tişkî ne biçûk e. Ji ber wê her kes tirsa ama ev însanê ku salih qenc ku dinyayê xêr û û îtaata Xwedê ji xwe re kirine meslek û exlaq, ew ya Xwedê Teala roja qiyametê tirsê ji qelbê wan derdixe, guven û emniyetê dide wan. Ve min caa bis-seyyi'etî kesê ku neqencîkî vê dinyayê de bike, fekubbet wucuhum fin-narî bi ser dev û ruh Xwedê wan davêje cehnemê. Hel tuczewne illa ma kuntum ta'melun. Ev tiştê ku hûn têne cezakirin cezaya emelê we ye. Yanî bi qasî emelê we, bi qasî gunhê we me we ceza kiriye. Zêdetirî gunhê we me we ceza nekiriye. Ve qale sallallahu aleyhi ve sellem Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dibêje ev hedîsa hanê jî Ebu Zerê Gafarî rîwayet kiriye gotiye ya îbadî innema yanî ev hedîsa qudsî ye. Hedîsa Qudsî pêxemberê me ji Xweda rîwayet kiriye, Ebû Zer jî ji pêxemberê re rîwayet kirî kiriye. Gotiye ya îbadî, Xwedê Teala ji îbadê xwe ji însana re dibêje innema hiye e'malukum uhsîha lekum. Ev tiştê ku tê pêşiya we emelê we ye. Min qeyd kiriye ji we re. Ev tiştê tê pêşiya we li axiretê Xwedê Teala vê dibêje. Ev emelê tiştê ku tê pêşiya we ev emelê ku we kirî kiriye. Min nivîsandiye jî. Thumma uwfîk uweffîkum iyyaha. Ez li gorî emelê we bi we re me'mele dikim. Femen wecede xeyren kesê ku di vêga deftera emelê xwe de xêrê bibîne felyehmidillah bila şukurê Xwedê Teala bike. Wemen wecede geyre zalike kesê ku di emelê deftera emelê xwe de gunuh guneha bibîne Fela yelûmenne illa nefsehu bila lomê li nefsa xwe bike wî kiriye. Yanî min zêde li serê nenivîsandiye. Werhasilî vî şekilî ayetê ew kê hene ku yanî axiret ciyê mukafat û cezayê weke vê ayeta hat dijî Xwedê Teala bê kullu nefsin zaiqetul mewt temamê insana wê ji mirinê tam ke Ve ennema tuweffewne ucurakum yewmel qiyame. Hûn ê roja qiyametê hûn ê ucreta emelê xwe li wir bistînin, hûn ê li axiretê bistînin. Îdî yek ji baweriya axiretê tedî di axiretê de ku Xwedê Teala emelê insana ser wan erz dike, yanî emelê wan nîşanî wan dide. Û Xwedê hesab ji insana dipirse. Berî ana got û mesele insan defterê emelê xwe kitaba emelê xwe dixweyîne. Mesele artık li gorî wê sewab û ya xwe ceza ji insana re tê dan. Dî Xwedê Teala di heqê vê de di Quranê de gotiye feyewme îzî weqe'etil waqi'e وانشقت السماء فهي يومئذ واهية والملك على أرجائها ويحمل عرش ربك فوقهم يومئذ ثمانية يومئذ تعرضون لا تخفى منكم خافية يومئذ تعرضون روجا قيامتي خدي عملي و عملي والسر وعرضتك عملي والسر وعرضتك Tiştekî ji we veşartî namîne. Yanî we çi li dinyayê kiriye xêr be guneh be Xwedê Teala tevî nîşanî we detîne ber çavê we. Di ayetkî de Xwedê Teala gotî ya eyyuhel insanu inneke kadih ey insan ti kadihî. Yanî ti xebatkerî. Îla rabbîke ba Rabbê xwe ve gereke ti bixebitî. Ti riya ku te be ya rizaa Rebbê te gere tu wê bikî ketha femulaqîh tê rastî ketha xwe jî werî. Yanî ew tiştê ku te keda kiriye, xebata kiriye, te çi kiriye tê rastî wê werî. Xêr be şer be. Fe emma men utiye kitabehu biyemînîhî kesê ku wê rojê kitaba wî melayket bêxine destê wî yê rastê de. Fesewfe yuhasebu hisaben yesîra wê hîsabekî sehl pê re bê dîtin. Yanî li axiretê melayket her kesî kitaba emelê wî din destê wî. Kitaba emelê xwe dinêre dixweyîne. Îdî ê ku qenc bin, salih bin, Xwedê Teala kitaba emelê wa dixe destê rastê. Hesabekî sehl bi wa re dide dîtin. Ê ku xerab û neqenc bên, Xwedê di kitaba emelê wa dixe destê çepê de, hesabê wan jî zor e, neûzûbilleh ê ku Xwedê hesab pê re zor bide dîtinê jî cihê wî cehennem e. Ve yenqelîbû îlâ ehlî mesrûra, evê ku kitaba wî dikeve destê wî yê rastê de,. Tê ba ehlê xwe ya aîla xwe eqrebayê xwe bi kêfxweşî. Yanî li cennetê xwe tela wî tîn tîne cem ehlî wî kêfxweş e lewra ketiye cennetê de. Lewra emelê deftera emelê wî de tiştê qenc hene. Wa emma men utiye kitabehu wera'a zahrihî kesê ku ji pişt ve kîtaba wî dixine destê wî yê çepê de fesewfe yed'u thubura wê ew însan bike hawar. Ê bike waweyl û bike hawar. Ve yesla seîra ew ê bikeve cehennemê de ezabê Xwedê de. Seîr ezabê cehennemê zehmet e. Înnehu kane fî ehlihî mesrûra li dinyayê di nav aîla xwe ehlê xwe de kêf û zewq dikir, Xwedê ji bîr kiribû. Yanî wêle li ser bitrîtiya xwe bû, li ser kêfa xwe bû, zewqa xwe bû, ji bo Xwedê kêfa xwe nedihermand. Ji bo Xwedê heyata xwe, istiraheta xwe nedihermand. Ji bo Xwedê Teala cehd û cîhad û xizmet û mucadele nedikir. Ji bo Xwedê neyartiya zalima nedikir. Ji bo Xwedê eziyeta zalima heps û zîndan û kuştin û eziyeta zalima nedida ber çavê xwe. Digot ma zehmeq im ez xwe bavêjime tehlîkê. Evê ku ji bo Xwedê xwe davêtine tehlîkê wan ehmeq hesab dikir. Ji xwe re ser kêfa xwe bû, zer zewqa we bû, menfeeta wî di kû de bûna berê xwe da wir. Helal be heram be jê re ne merd ne derd bû, ne mesele bû. A ev însanê hanekê ku li dinyayê wiha kêf û zewqa xwe nediherimand ji bo Xwedê, ev însanê hanekê innehu zanne en len yehûre. Ewî zan dikir ku wê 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 cezayê emelê xwe nebîne, wê huzûra wî xira nebe. Bela inne rabbehu kane bihî basîra. Belê Rabbê te temamê kirinî wî didît. Te li ber Xwedê Teala te tiştek ji ber Xwedê winda nebûye. Xwedê emelê wî tev didî. Xwedê Teala li gorî emelê wî pê re miemele dike. Ve uridu ala rabbike saffa. Ve uridu têne erdkin li ser li ser Rabbê te yanî însan têne huzûra Xwedê. Tev têne huzûra wî saf bi saf. Leqed ci'tumuna kema xelaqnakum ewwele merre. Çawa win ewil we Xwedê we xuliqand. Hûn ê careke dî wilo wene huzûra me. Çawa ewil wextê Xwedê Teala we xuliqand û hûn dinyayê man û piştre hûn mirin, careke dî wê Xwedê we sax ke, ji qebra rake hûn ê careke dî wene huzûra me. Bel ze'emtum en len nec'ale lekum mew'ida. Belkî hûn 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 îddîa dikin, hûn dibê me mew'idek nedaye we. Yanî rojeke ku wê wene huzûra me, me rojek teyîn nekiriye. Hûn şaş in. Ve wudi'al kitabu feteral mucrimîne muşfiqîne. Kitab hatiye danî. Kitab Xwedê her kes kitaba wî daye destê wî. Defterê emelê wî vekiriye. Feteral mucrimîne muşfiqîne mîmma fîhî kafir. İnsanê mucrim ku curum kirine, cinayet kirine di heqê Xwedê de. Bêemriya Rabbê xwe kirine kirine, ha ew insan ditirsin. Ditirsin mîma fîhî dibê kat vê kitabê de çi heye? Çunku li xwe neemînin. Ve yequlûne ya weyletena ma li hadel kitab la yugadiru sagîrete we la kebîre. Dibê wey li me re be ev çi ev yanî yanî xwe xesar ji me re be. Ev kitab çi kitab ke ecêb e ne tiştekî piçûk ne tiştekî mezin ji berê winda nebûye tev nivîsiye tê de. La yugadiru sagirete we la kebîre illa ehsaha. Çi piçûk be mezin be temamê emelê me tev di vê kitabê de hatiye nivîsandin. Ve wecedu ma amilu hadira. Tiştê ku kirine tev ber çavê xwe dibînin. Tiştê ku li dinyayê kirine û ji bîr kirine dinêrin tev di wê kitabê de heye tev ber çavê wa ye. Wela yezlimu rabbuke eheda ama Rabbê te zulmê li kesî nake. Kî çi kiribe me ew di wê kitabê de nivîsandiye. Xwedê zulmê li kesî nake, ihtiyaciya Xwedê bi zulmê jî tune ye. Ji ber vê kitaba emel wisa ye, yanî her insane kitaba emelê wî heye ve Xwedê kitaba emelê wî tîne tîne ber çavê wî, hesab jê dipirse, dibê binê te ev kir, te ev kir, te ev kir, te ev kir. Yewme tubeddelul ardu geyral ardî. Wê roja ku ard dibe ardeke dî. Yanî ev duzena kaînatê xira dibe. Yanî wessemawatu yanî asîman jî dibin asîman nedî. Ev sîstema îro, ev dunya îro, ev alema kaînata îro tev xira dibe Xwedê bi şeklekî nû ava dike. Ve berazû lillahil wahidil qehar her kes tê huzûra Xwedê. Her kes tê huzûra Xwedê, tev di huzûra Xwedê de dicivin û ji Xwedê re zahir dibin û Xwedê Teala hesab ji wan dipirse. Wî şeklê hanekê Xwedê Teala di vê ayetê dibê Wetteqû yewmen turceûne fîhî îlallah Bitirsin ji wê roja ku hûn ê tev vegerine huzûra Xwedê. Ji wê rojê bitirsin vêga ku bêemriya Xwedê nekin. Tirsa ji Xwedê ew e ku meriv xwe ji bêemriya wî muhafeze bike, ji nehiyê wî, ji heramê wî muhafeze feze bike, ewamirê wî bîne cî. Thumma tuwaffa kullu nefsin ma kesebet. Her kesî çi kiriye, çi kesb kiriye, wê Xwedê Teala mukafat û yaxud cezayê kesba wan ê bide wan. Ê xêr kiribe xêr, ê şer kiribe şer. Ve hum la yuzlemûne zulm li ti însanî nayê kirinê. Ê ku xêr jî kiribe xêra wî winda nabe. Ê ku şer jî kiribe zêdeyî şer û gunhî wî li serê nayê nivîsandin ve cezakî zêdetir nabîne. Ve rewel Buxarî rahimehullah û Buxarî rîwayetê Xwedê rehma xwe lê ket sehîhê de ji diya me Ayşe hatiye rîwayet ki enne Nebiyê sallallahu aleyhi ve sellem leyse ehedun yuhasibu yewmel qiyameti illa heleke Xwedê hesab bi ciddî hesab kî re bîne wê here hîlakê. Fequltu ya Resûlallahi dibê min got ya Resûlallah qey Xwedê negotiye fe emma men utiye kitabehu bi yemînî fesewfe yuhasebu hisaben yesîra Ê ku kîtabê bi destê wî yê rastê Xwedê kîtabê bidiyê de wê hesabek hesabê wî rehet e. Feqale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dibê ku innema zalikel ardu ku ew tiştê ku ê bi însanê qenc re salih re ê ku kîtaba wî ketibe destê rastê ew hesabê ku Xwedê pê re dibîne ne hesab e ew erd e. Yanî Xwedê emelê wî nîşanî wî dide. Ve leyse ehedun yunaqeşu l-hisabe yewmel qiyamet illa uzzibe. Ema kesê Xwedê ciddî hesab jê bipirse pê re yanî pê re bikeve nîqaşê hesab bile yek û yek û hesab jê bipirse a ew însan mutlaqa wê bikeve ezab de çunku kes nikare hesab bide. Ew ni'metê Xwedê, ew qenciyê Xwedê ku ser însan in û vê nankoriya ku însan kirî eger heqîqeten Xwedê hesab ji dil ji însan kî pirse ew filta wî tine. Ji Îmam Ehmed hatiye rîwayetkirin we Tirmizî û Ebû Bekir bin Ebi Dunya an el-Hesen qale semi'tu Eba Musa el-Eş'erî dibê min ji Eba Musayê Eş'erî rîwayet kirî yeqûlu digot qale Resûlullah digot yanî digot pêxember wiha gotiye yu'radu an-nasu yewm el-qiyameti thalatha aradatin Sê bi sê erza însan li ser Xwedê têne erzkirin. Fe'erdatanî cîdalun we me'azîr. Di erz hene cîdal in. Yanî munaqeşe ye. Yanî Xwedê Teala dibê we ev kiriye însan înkar dibe ya Rebî min nekiriye êdî Xwedê Teala şahid û delîla serê tîne. Defterê emelê wî nîşanî wî dide. Azayê wî li serê şahidiyê didin. Ê wî şeklê hanekê weya xwe însan heye uzur dixwaze ya Rabbî ez nezan bûm felan bû bêvan bû ew dike wî şeklî. Ve erdetun tetayera suhuf fema utiye kitabehu bi yemînî ve husebe hîsaben yesîra dexelel cenne ve men utiye kitabehu bi şîmalî dexelen nare. Hinek erz jî heye defterê emelê însan Xwedê Teala davîje ba wan. Îdî ê ku kîtaba wî bikeve destê rastê de, ew hîsabê wî rehet e û diçe cennetê. Ê ku kîtaba wî bikeve destê çepê de, ew hesabê wî zor e, wê bikeve wê bikeve agir de. Wê bikeve cehennemê de. Xwedê Teala me we tev ji ezabê xwe muhafeze bike. Xwedê Teala roja qiyametê me biparêze ji ezabê xwe û kîtaba me bêxe destê me yê rastê, hesabekî sehl bi me re bide dîtin. Hûn tev di emanetê Xwedê bên. Bernama me qediya. Wesselamu aleykum werahmetullahi weberekatuh.